Nahrin em derbas bin. Varin Tokyo'ya. Ev demcime cibo Olimpik Tokyo. Sedu şestu yek loja mane. Ev Tokyo Station, stasyona her mazın navdare. Den baş hüm bixer hatine kanara min Japon bükürdi. Ez Erika me verin em behsa simbolên navdar Japon bikin. Japon bi zimanê Japonî Nihon manaxwe cî ku roj jê dertew wekşiban perwer dibe waretê rojê. Ku tiştekî Kurdistanê û Japonyê nêzîkî hev heye, ew ya çîroka van waretan bi rojê re. Ev nav jî ku derehat. Çîrok dibêje lojekê jî lojan imperetorê Japonyê nameyek jî imperetorê Çînê ra şandiye û nivîsandiye. Ev namê jî imperetorê waretê loj hîlat, jî bo imperetorê waretê loja va. Ev tê naskirin ku cara yekê me ku Japon bi navê waretê lojê hate naskirin. Ku tu bi me ra geştî vedere vîdiyo like bike û verin em herînê beş edin. Navê ara Japonê hînomaru manaxwe çerxa lojeye çîrok dibêje ber bi aslê xwe ev ara li parêstgehan bi kar dihat. Lê piştî demeke keştiyên maskiran ev ar bi kar anîn ku wekî Japonî werîne naskirin. Dema şerê cîhanê duya min ew bi vî lengî dihat naskirin lê piştre hate guhaltin û wekî ku hûn îro nas dikin. Wek çavar Kurdistanê kew wekî Sembulên Netewi te naskirin di nav birindeyan da li Japonê jî pheasant board wekî Sembulên Netewi te naskirin. Ev kewa bi xetim li Japonê demîne û ne wekî kewe din koç dike cîhendin. Pîraniya xwe li derdorê daristanan de dîtin û pîr ferq di navderavan kevin ner û me de heye. Ev mara imperetorê. Verin tiştekî bêjim di ser imperetorê. Ev gura ya mihla imperetorê hûn dikarîn nefçe ve gure li ser pasport û pereyên Japonê bibinin. Li Japonê guleka dîna pîr navdar heye, bi navê Sakura tê zanin ve gurên Kurdistan negîz û sosîn. Pîraniya Japonan ve gure wekî simbola netewî dibinin. Lê bi lastî çîrok û dîroka Sakura pîr dirêje ve gere dewra samuray, li niha em Sakura jî biherin, bi bihara dema Sakura ez vîdyoyekî baş ji bo we çêbikim. Çiyayê Fuji, çiyayê herî birinde li Japonê, bi birindiya derdora 3776 metre yani nezikî birindiya çiyayê agirî biçûk. Ji bereda wek cihêperestî û îbadetê de hate naskirin, Japonî pîr cehez dikin. Di Japonyêya kevin da Fuji û cihê ciyana be dawî te bi nav kirin. Ev dergehê mara imperator. Ev daristan derdora mara imperatorê.
ام گشتین داوی ویدیو یا خه و هندی کاریم با ویدیو ینجی تماشا بکن و ببین شپینر کانال ژاپن به کردی با ویدیو ینی هیرشت بین